Sara dema te xweş be. Agahiyên zêdetir Sara em ji te bizanîbin niha tu li nava bajêr e. Xelk çi dibêjin ji bona kêfhevguhertina pereyan, sîstem çawa ye li gel li bajarê Qamişlo û pêşniyarê xelkê çi ne ji bona kê hikûmet û biryarên wê û mekanîzmeya sîstima wê ye. Kerem bik. Bela res silav ji bo te û hemû temaşevanan jî. Rastiya rast ez dixwazim bînim ser ziman niha ev bû zêdeyî du mehan e mijara pereyên nû yên Sûrî ku derketine bûye rojev. Yanî ji hemû xelkên Rojava Kurdistanê hem jî Sûrî bi taybet bûye rojevekî sereke xelk çawa pêdiviyê jiyana xwe yanî debara jiyana xwe bike. Rastiya rast belkî li hemî bajaran jî ev pirsgirêk heye. Bi taybet ez niha li bajarê Qamişlo li vir cihê berîdê me cihê ku bi xwe jî pereyan li vir diguhere. Guhertina li vir niha ez niha hatime vir ji ber serê sibeha de me bala xwe dayê xelk ev bû du roj in vir kom dibe. Lê rastî min dixwest ez mijar fehm bikim lê em niha hatin. Niha gorî kombûna gel li vir hemî pereyê xwe diguherin. Lê vir gelek zehmetî jî hene Aras. Rastî jî ez ê peyame gel ji we re ragihînim lê ez dixwazim hinek tişta bêjim. Niha gel wexta dere pereya sûê yanî dema ku ji xwe re tişta bikire pereyên berê li sûkê li kur be jî qebûl nakin. Divê pereyên nû werin çêkirin, werin derxistin bidin wan yanî ê ku dikirin. Ji bo wê jî xelk niha hatine vir cihê guhertinê lê gorî ku ewna dibêjin ev bû sê çar roj ser dora xwe sekinîne hîn heta niha dora wan nehatiye guhertin jî çênebûye. Sedem pirsgirêkê ku li vir derdikeve rû de çi ye? Ji ber tenê sê kes li vir xebatkar in li vir diguherin. Lê Sê kes têrê nake. Ez niha ji we re hejmarê vir gel bidim nîşandan. Xelk ne tenê li vir kom bûye Aras, ne tenê li vir derve ye jî hindir jî kom bûye. Em ê niha herin hindir û bibînin çiqas hejmarê gel e, him jî alîkê din kesên ku ser dorê jî sekinîne, him jî zehmetiyê wan ji ber dinya gelekî jî germ e Aras. Rastî jî ev. Dîmenê ku hûn dibînin ev bû sê çar roj in xelk wiro sekiniye benda dora xwe ye heta ku çareseriyekî ji wan re peyda bikin. Ez ê vir peyamekî bigirim. Li vir çi dibêjin? Hatine çi? Bû çend roj? Perê wan diguherin naguherin? Sozekî çawa ji wan re dane? Çi gotine? Em ê niha peyama welatiyekî bigirin. Dema te xweş be. Dem xweş be baş heval. Niha tu hatiye vir perê xwe biguhere. Ji te re gotin çi? Wê pereye biguhere, neguhere, heye, tune ye? Çi ji we re gotin? Mama mişkila me mesela ne mesela pera guhertina perayê ye. Merakizê me îro merkezek tenê yê di Rojava de mesela Keberî de a Qamişlo. Di vê merkezê giştikî de sê mozif kar dikin. Ev sê mozif ne ne hemberî vê qamiletî ye. Yanî îro meselen tu dineri çewalê peran li derve ne. Her şexsek bî kûn deh 15 milyonî wîna ye. Ew edade saetkê şexskî nameşîne. Yanî yê wê kirine ser şamkaş wê îro perê te sîlan bike çû sê çar rode heya goge dora te bê. Yanî diva bi tu perê xwe bide û tu here tu tim ya tu bên betal bi tu li vê dekê rûnê heya go dora te bê. Wek em dibînin aneka xelk îca ji pişt berîdê di tên mozifa nas dikin, reşwê didin wana ji bo xatirê ku perê wa di wî alî re stîlam dikin û didin wana û ev kesê di giş va yir kirî li me bû saet yazdeh nîro. Hinek jê ji heştê sibehê di li vê dekê ne. Ev îro çend roj ser vî halî ne. Yanî mesrefik tenê ne kafî ye. Û bi ruxmê wilo jî şaştiya ku ana îro ev çika me tê de perek tune kîfayeta mentîqê kamil tune îro merkezek tenê bidexînin ser vê qa alemê. Niha hûn derin sûkê. Pere yê berê ji we dibin ya na? Na nabin. Wek îro di sûkê de sûk bi şikil am sekinî ye. Ez ema wek welatîkî ez do çûmik ez heqê empêrê xwe bidim, got divêt perê Sûrî ê nih bidim. Perê ê kevin ez naxwazim. Kurê xwe. Xwediyê empêre bi xwe got. Xwediyê empêre ana biryar hemû cemî'ê muwellida dayê perê Sûrî naxwazin. Heya bi komîna biryar derxistini, komîna tesewer yanî biryar derxistini ka îdara zatî, ka tişkî helkî teyib bi ruxmê wilo jî Ma ne lazim e reqabet jî li ser va mehelata û ser ev kesên dikanê ê ku xelk bi rojane dişixulin û çawa jiyana xwe derbas bikin. Giş bûyî stehkamî. Îro tê perê te yî kevin tê here bike mesela dolar yan perê nih wê ji te re bihesibîne bi 16 hezara. Wê te bike ser ser dolar wê bi 16 ser te bihesibîne. Ê evaya karîsak e yanî sibê heyevarê tu dişixulî tu dite'bi tê perê xwe serf bike bike ser dolar ev perê kevin wê ji te stîlan bike wê ser 16 ser te bihesibîne. Teyib mane lazim e îdarak hebe reqabetik hebe ku ev reqabe li ser va merakizê ev ê israfê bisekine wa ceza bike wa muxalefe bike. Teyib ka ev kesana wê çawa sibê heyevarî xelk bi roja wek îro ez ê roja xwe rajêmê divê ez bêm bêm mesrefê ez ê sibê heyevarî rûnêm ez wî sedhezarê xwe yê rojane Ez bikim ser Sûrî, ez hem pê jiyana xwe derbas kim. Yanî yanî merkezek tenê ne kafî ye. Lazim in deh merkez hebe. Lazim e ev pere bên cem serrafa, ev perê kevin bên kişandin di riya serrafa de çi kesê bixwaze perê xwe serf bike. Tişkî remzî ne mişkile ye. Yanî çîk bik yanî biqulpî perê ev ê nih. Ema ana mesrefek tenê sê mozif kafî di ber vî qa miletî de 500 însan ji vê zibê de hatiye sê edade ne. Edadak anî ser kamşaş ev çika şamkaş ji bo xatirê got tescîlê. Ê dijî wê li edadê xîne her şexsek bi kûn 10 melyon pê rey. Ev edade kafî ye. Her muwatinek yanî gi ser dora xwe bi nîv saetê li edadê xwe perê xwe bi esbu'a ji war dibe yanî ev merakis tenê ne kafî ye. Spasiya we dikin saeta we xweş. Yanî em jî hêvî dikin ku çareseriyek jî peyda bibe. Ez ê hinek peyamê din jî bigirim li vir. Dema te xweş be. Sağ be ser çava. Tu ji ku re hatiye vir perê xwe biguhere? Xwedê ez ji Qamişlê me. Wek tu dibînî yanî Xwedê fewda ye tenzîm tinê bi Xwedê ji marê me jî îro yanî bera pênc şeş mozif bana bi Xwedê wê em ê gişî me bi saetekê xelas kirbana. Yê sê mozif tenê û edadek xerabe yî û hema înternêta a şebekeyê a Şamka jî hema dibêjin tê û dire tê û dire yanî. Niha perê perê çi ji we re diguherin? Ê yanî te dî 500 lêreyê Sûriyê hene, 1000 û 2000 jî hene. Ji we re vana giştî dixeyîrin ya na guherin? Na haliyen bes 1500. Ana haliyen 2000 û 5000 li cem me maşîne. Bes taban hinek hene jî ew jî haliyen nagirin. Bes li vê dekê haliyen bes 1500. Her du diguherin. Niha Tu ji kengî de hatiyî vir tu dorê sekiniye ji bo pera bigare? Wela teqrîben ji saet neh û rubik neh û 20 deqûlo yanî ev du saet û nîv. Hûn ji pereyên nû razî ne ya na? Xwedê ne ji bo em razî ne na bes ev ana bû wek emr waqe yanî talema piştî îndîma çêbû û umle wê dakev rojava ne mişkileyê bes bera tenzîm çêbibe yanî meselen çar merkez pênc merkez Qamişlo bajarek mezin e ne yanî wela gundekê ku sê mozif tenê wa bimeşînin. Erê wela. Niha yanî ev perê ku hûn diguherin xesaret li we dikeve yan na? Yanî çiqas hûn tê dixesirin wexta hûn diguherin pereyê nû? Xwedê erê wela em li vê dekê jî piçkî dixesirin bes gava ku mesela em bibin bahneka ji ber biguhere ew jî teban wê hesim xemsê bilmiyê bibe. Yanî dikaribê ji ser umla kevin her milyonek 5000 10000 û ser umla neh yanî muqabîlê 10500 wereq. Gelek spas. Belê rast yanî gorî ku welatî jî dibêjin niha hejmar gelek e. Lê dixwazin ne tenê vir navendek ê ku perê diguhere hebe, divê çend navend hebin heta ku hemî pere werin guhartin. Ji ber pereyên nû hinekî kêm in jî lê Rixmî wê jî gel li bendî dora xwe ye. Li gorî ku ewna jî gotin şam kaş didin wan heya ku sê roj çar roj derbas be heya ku gazî wan dikin îda werin pereyê xwe biguherîn yanî bi vî awayî yanî hejmara ku li vir kom bûye yanî rastî jî belkî pirsgirêkekî herî mezin e jî ku li vir Pere gelekî kêm in ji bo jî xelk daxwaz dikin ku navendên din jî yan çend navendên din jî vebin heta ku çareseriyek ji van pirsgirêkan re were dayîn yanî rastî jî bi giştî mero dikare bi vî awayî bêje xelk li vir kom bûne çareseriyê him dixwazin him jî alîkî dinya germ e û alîkî jî her kes kar yanî dixwaze kar bike lê çend rojên xwe vala kirine ji be ji bo ku pereyên ê berê biguherin û bikin pereyên nû yan bi vî awayî ne ti sûk em bêjin bazar qebûl nake pera û hem jî li alîkî din jî yani zehmetiyan dikişîn ji bo jî niha kesên ku li vir divê ku sê çar roj heftiyek be jî ne diyar e heta ku agahî bidin wan werin pereyê xwe biguherin. Yani bi vê awayî meriv dikare bêje li vir her kes kom bûye guhertin hêdî hêdî çêdibe lê zehmetî jî hene ji ber pere gelekî kêm in yê pereyê nû bi taybet ê Sûrî. Sara gelekî spas em hêvî ne ku her kesên ku bi vê meseleyê han re eleqedar dikin dengê xelkên ku te peyama wan ragihand bibihîsin û li gorî wê êdî. Sîstemeke nû deynin ji bo meseleya pereyan. Gelek spas ji bo nakê te nûçegana me Sara Hesen bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo.